Artêşa Tirk a qirker hema di destpêka salê de êrişeke hovane li dijî binesaziya herêmê dabû meşandin û di encama vê êrişa hovane de jî ziyaneke mezin li binesaziya pêdiviyên jiyanî yên li herêmê bûbû. Yek ji van jî hem sotemenî û hem jî elektrîk bûn lê vê yekê bandoreke neyînî li ser asta jiyanî ya li herêmê kir. Cotkarên ku debara xwe ango em bêjin bîrên xwe bi elektrîkê didin xebitandin piştî Van êrişan zehmetiyan dibînin, êdî ne sotemenî baş tê peydakirin ne jî elektrîk heye. Ji bo vê yekê li alternatîfekê digerin. Rêbaza alternatîfa ku dibînin jî vê carê jî panelên rojê ye. Nûçegihanê me Mihemed Badilî û hevalê me yê qemerevan jî Mehmûd Îsa li ser vê rewşê raporeke taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. Piştî êrîşên dawî yên li ser herêmê ku bûne sedema nebûna sotemeniyê, cotkarên herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê weke alternatîfekê dest bi danîna sîstema enerjiya rojê li ser bîrên xwe kirine. Apê Berekat yek ji cotkarên bajarê Amûdê ye. Wî îsal sîstema enerjiya rojê li ser bîra xwe ya ku bêtirî 450 dolim li ber hatiye çandin, daniye. Berekat dibêje wî ji ber nebûna sotemeniyê û bihabûna pêdeviyên jenetoran sîstema enerjiya rojê li ser bîra xwe daniye. Mesela kêmbûna mexlûqata ji ez vê vê meşrûaya binefizînim û teban meşrû nacih e û meşrû paqijî ye, meşrû erê miklif e bes meşrûekî nacih e yanî meşrûekî nacih e. Yanî wexta ez vê emeliyê ranebe ma bikûn zeraeta xwe dikuşt. Seyfiyê xwe jî û stûyê xwe jî. Tevî lêçûna zêde ya danîna sîstema enerjiya rojê ji bo xebitandina bîrên çandiniyê, Lê li gorî Apê Berekat dîsa jî ji lêçûna motorên mazotê û nepeydakirina sotemenî û tamîrkirina wan çêtir e. Walla pere ji şêst pênceh heya yanî ameliya deqîqî nehatiye hesibandin dora hefteyê yî. Hefteyê çi? 70,000 dolar. Teklîfaya gel giran e kes nikar deynî yanî bira pênc heb şeş heb mentiqê deh heb karibin deynî zêde ewlo kes nikar deyne. Ev meşrûê we tenfîza ewlo kes nikar deyne. Li gorî min gerek rêberberî ew musaedeyê bi alemê re bike. Musaedeyê bike, ser eqsata bide me, ser eqsata ji me re qesitan dibe. Wê meselakê ser dextê ser xwe jî sivik bikin, mesela mehrûqata û em ê jî pê mirtah bin. Bes ser pênc sala mesela ji me re teqsît dabana me. Bê fewaidê giran, wada bixwazin musaedeyê bikin. Bikaranîna enerjiya rojê alternatîfeke paqij û domdar e û hevalê jîngehê ye. Rêveberiya Jîngehê ya Kantona Hesekê jî li ser vê mijarê wiha dibêje, Bikaranîna enerjiya rojê ji aliyê cotkaran gaveke pir baş di aliyê parastina jîngehê de ye. Em gavek gelkî baş dibînin ji xwe em karanîna a enerjiya rokê em dibînin ji stratejiyê ê parastina jîngehê ji qirêjê ji bo jîngeha xwe biparêze lazim e em vê gavê bavêjin û em jî wek destaya jîngehê em vê gavê pîroz dikin û em miletê xwe jî em wan teşcî dikin ji bo karanîna ev enerjiya rokê. Herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê weke selika xwarinê ya Sûriyê tê naskirin. Li gorî Desteya Çandiniyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, îsal nêzî 5 milyon hektar bi çandina berhemên stratejîk ên cûr bi cûr weke genim, ceh, pembo û berhemên xwecahî hatiye çandin.